Dema ku di nav axa sor de pişkoş an jî kûpikên zer zîl didin, mirov matmayî dimîne. Ev ax li ku de ye? Li kîjan warî ye? Diyar e hunermend bi xwe jî dixwaze nas bike gelo tiştekî wisa heye. Lewma ew vê wêneyê diafirîne û texmîn dike ku bersiv di koncalên rengan de ye. Koncalên li ser wê xakê hatine kolan.